Selamu aleykum Seyda. Aleykum selam. Ez xulam Seydayê Şêx Ahmed, seydakî ji malekî pir mezin, pir merivekî maqûl. Terî min di gelek qilîbê xwe de gotiye, ez xulamê kesê maqûl û muderis û kesê malmezin. Îja bi rastî Seydayê Şêx Ahmed ku eger ez di şêxê îro de Bûba ma mirîdê şêxa ez dibûm mirîdê Şêx Ahmed Lew min di şarek xwe de jî gotiye heme erebî ez ê bizberînim kurdî jî bêhna Seydayê Mela Îbrahîm ji te tê. Ez ku hê neketime behsa Seydayê Mela Îbrahîm ez dixwazim ser bilûrê û ev çanda me ya medresa tu çi dibêjî ez xulam. Wellahî Seydayê Mela Îbrahîm însanekî mumtaz bû, însanekî zaf alim bû, zaf jî mehqûl bû. Hisa kir. Gelekî jî tavî qederê yanê pê şeş mehekî bi dersî er balê ma me dersa dersa min daye yanê îşê şeş meh heft meha awha. Arekî de di zivistanê de ez sê meh çar meh li cem mam paşê gayî di wextê biharê havînê de ez sê çar mah yanê hemen hemen tere salekî. Feqet min dê ku ez ji telîsa dawî derketim hatime gund six six dihate. Arincîkê, em bi hev re diçûne Melhemliyê, carekî du carî em bi hev re çûne gundê Zoro û apê me re Salix li wê derê bû. Esa ke feqet hezkirina wî texmîn dikim bi qedrê min de rasix e. Ez zaf jê hez dikim. Xwedê Teala înşellah zaf zaf wî ef û mexfîret bike. Xwedê zaf wî nihalê rehma xwe bike, efa xwe bike. Li ser firaqa wî tabî elbeten yanê ez bi xwe zaf muteesir im. Ema teqdîr a Xwedê bû, Xwedê Teala teqdîra wî wisa kir, qedera wî zû hate pêkanîn. Em ser esef dikin yanî baş e em ka çi bêjin. Xwedayê Teala cî wî cennet bike înşallah. Amîn. Û ez xulam îca ev ser çanda medresê niha tedî ez henek carna di qilîb û wan fîlima da ji bo mesaja me bigihîje gelê me yê misilman. Onî biraz kaldır. Ji bo mesaja me bigihîje gelê me yê misilman, gelê me yê kurd, ez dixwazim ku ev çanda me ya dengbêjiyê û bilûrê ev kilamê me yê dengbêjiyê wan berdewam bin. Tu li ser bilûrê çi dibêjî? Hezretî Umer bilûr gudarî kiriye? Îmamê Newewî rê dayiyê yanê dengê bilûrê yanê ji wan aletê lehwê labê tunê şerabet jê re dibêjin alde texmîn dikim erebî de navê şerabet e. Ewî caiz dibire gotiye durust e heta riwayeten yanê a na rind nayê ewa min xiyala min bên Hezretî Umer Çolê de çûye, tirê de çûye, şivanekî bilûr rêxistiye, ew nekiriye, yanî înkar nekiriye, guhê xwe daye, simayê kiriye. Evana delîl in, burhan in. Yanî dengê bilûrê fiqhen ew nîne, yanî mehsûb nîne. E wellahî ez zaf. Nîne, yanî durust e. Aha, ez zaf spasiya te dikim. Ê ne îca zimanê me îro bi van aletê hanê Çanz û panz û nizanim çik, bi rastî ew zimanê me yê cizîrî, ew kurdiya me a wer şîrîn, dixwazin bi navê modernîzmê ew çanda me xerab bikin, muzîka me xerab bikin û xerab jî dikin. Xerab jî dikin. Ê ne aniha kirine pop, ew kilamê me yê dengbêjiyê wan zêde ehemiyet nadinê. Kilamê me yê dengbêjiyê wan zêde ehem nadinê. Ev çanda me medresê wan jî carna te dî tabi ki eger ku çiqa evan aletê nefes neyî jî aletê tesewufê ye ku ez bixwazim evan aletê nefes tevî dikarim lêxim lê ku ji bo ewan meletiyê û em ji ehlê medresa ne bilûrê ez lêdixim. Îja ji bo ku em parîkî Pêşiya vana bizvirînin. Teze zaten peyvê wan esûba wan degiş bûye ji wanê kem re heyf ew nakin yanê tu guh nadinê yanê tu rexbet nadine ew esûba kevin. Bi qe ser bilûrê heta bi alayî kete bîra min Remezan Botî pasa Mewlana de jê pirsîne ka ev perwane û ev reqs û stran şû bû gotiye ev ne lê feqet Mewlana gotiye bilûrê daye sima bilûrê kiriye. Ev bilûr û ney ê ney jî hinekî kitêbê fiqhê de weli reclê en yelhuwe lehwen berî'en wextê lehwa berî be yanî were bi ew ew ewkê îslamî ku bênê hurmetkirinê ew ne meûzbayîs e yanî ew nabe ew wextê ku tevlihevî çê nebe wextê ku lehwa berî be nebe ha nebe asteng ji bo îba ha nebe astengê îbadetê ew ewk nabe îje ji wî Carna em ê wiha bi rêya vana hem behsa ehlê medresa bikin. Û him ew qesîde û ew beyt û belkî ez niha ji te wana nexwazim, lê înşela pêşverojê de ez dixwazim li ser vana jî hinek carna qesîde û ew mewk jî em bi te re çêbikin bi melen. Hela hinekî tişt mişt hene ez bila şola xwe top bikim belkî wiha tiştekî hindik hindik ez ji te re hey bibêjim înşela. Ê wellehî ez gulam aha ser Seydayê Mela Îbrahîm keçê min şerek dirêj çêkir û min digot qelem binivîs ji wî Seydayê Exdad Mîna bêhna miskê ye bi xweşî û şad, belê seydayê me nazik delal e, şagird herdem ji bonê kûr dinale, belê ew melekê rû asîman a, hatibû erdê ketibû nav nezana. Ez zanim ew çi zêr û cewherek bû, mîna rojê li welatê me xuya bû. Tabî şe'r dirêj e, lê bi rastî ez di şexsiyeta seydayê me de. Gerçek Gerçekî zaf qîmetdar însanekî bû lê nava nezana da bû. Bi rastî nava nezana da bû. Ez wila. Însanê ku însanşinas be ew însanana pet tune bû. Ji heseb mesebê jî az bûn. Hineka digotin eqîdayî tew bozix e yanî ha ava jî yanî min ji çedira wî sah kiribû digotin. Ne malesef çima ku ku terefdariya xilasiya Dîn û dinya vî miletê bû demê ji bo wê awayê ewî ewî dîrê qudiyê pey dixistin ne wisa? Weleyî elbette zaten ji wî hesêb zade hesed hesed yanî zade hesed yanî jê hesedê dikirin ji ilmê wî. Ji ilmê ez gulam eva evanê îro evanê îro li piyaseyê hene bi rastî yanî yanî li ber Seydayê Mela Îbrahîm Seydayê Mela Sedreddîn xêra îmana te be tu ilmê vana Yanî çend quruş fayda wê heye? Ev ê îro di piyaseyê de ne di. Wekî, wek qitrekî tu berdî nava denizê. Wek qitrekî tu berdî nava denizê. Ez bi qurbana wî şeref û însafa te bim. Neyja çer ku ez carna şarê xwe re dibêjim. Belî ka ez e qasa zêde yanî kûr dûr ne ku ez ew însanan im. Feqet di nezera min de yanî di nezera me de ilmê wan hebû însana. Tabî meraseredîn yanê bi semahan mesakîne feqet ê Mela Îbrahîm el balê mame bi dersî mame bi xwendin mame ba sohbetê de mame çend hevaliyayî pir mame ev ilmê wan her dana jî yanê erê çebra wî di esra wan de hetanê roja îro min nedîtine ema beriya wan de belkî hebûne me nedîtine ez qarşî wî nabim. E wellahî ê ku îro li piyasê de hene evanê ku ketine binê binê pencê organîza û nizam urguta û nizam partî û purtiya wellahî xwe bi Sedayê Mela Îbrahîm û Sedayê Mela Sehedîn nadin. Yan jî zerre qeder ev min insafa wan tune. Ez wira wellahî ez dibêm qey ê ku were xwe bide ber wan însanê mezin ez dibêm zerre qeder însafa wî tune. Cahil e ne wisa. Ez bi qurbana wî şerefa te û wî ailê bim ku kesê maqûl. Riwayeten heye yanî gerekî meriv ehlî însafê be yayê welew duşminê meriv be yê heqî wî çi hebe gere heqî wî çi be qabiliyata wî îstidada wî çi be gere meriv wî heqî bidê. Welew meriv jê aciz be jî hema wextê ku meriv ku herî heqî nede demekê heqî xayib dike. Ez xulamê te me carekî dinê. Ka meriv heqê çawa xayib bike? Ez carekî dinê destê seydayê xwe maç dikim dersekî be jî ku meriv cem yekî xwend seydayê meriv e. Ibn Farid dibê nesebin eqrebu fî şer'il hewa beynena min nesebin min ebewey wek ku Ibn Farid dibê neseba ilmî ji neseba Bavîtiyê daha efteltir e, daha ewlatir e. La Eqrebu min şer'il hewa. Carekî dinê destê sedayê xwe maç dikim ji bo wê însafa te sed car saeta te xweş be.